Medîna Mamoste Nisrîn Omer e. Xwe ez cîgirê hevserokê Desteya Perwerdeyê Hîndekariyê me. Zêtir wek em dizanin em sala nû ya perwerdeyê sala 2024 2025 em li tevahî xwendekar mamosteyan pîroz dikin. Em bi hêvî ne ku sala serkeftinê be, sala rizgarkirina Efrînê be, sala azadiya Rêzdar Ocalan ya fîzîkî be. Wek em dizanin rewşê Şehba di milî meselên em bên perwerdê de em rewşek pir giran em derbas dikin. Ji ber wek em dizanin di alî koçberî de kêm derfetên ku li gel me hene, dorpêçkirinê di alî rejîmê de meselen em bên vê topebaran ku dewletê Tirk rojane li derdorê me çê dibin ev bandoreke pir neyînî li ser li ser derûnê xwendekaran dike û malbatan dike. Ji ber wê yekê em rewşek pir dijwar jiyan dikin. Lê rixmî vê yekê dîsa em sala xwe xwendekarê me sala xwe yê perwerdê bi coş û bi moraleke pir mezin jî pêşwazî kirin û wê saleke bi coş jî wê derbas bikin û saleke serkeftî be. Ji ber wê yanê em dibînin derfetên kêm di milî pirtûka de, di milî mesela em bên amûrên ên pêwîstiyên dibistana de hetanî ku digihêjin destê me yanê pir astengî em derbas dikin. Lê rixmî wê yekê ev nabe astengî li hember me û xwendekaran. Rixmî wê em salê xwe bi awayekî serkeftî derbas dikin. Em bi hêvîna wê ev sal jî wê saleke serkeftî were derbaskirin. Bêje zanyarê ku di warê zanista zindiyan de xebitîniya emsaekê kî ye? Tamam. Derziyê Hevserî. Û em ê tek tek jî bixwînin derziyê Hevserî jî çi ye û ji. Navê min Fîdan Cimo ye. Ez refa dawdidiyê wêjeyî me. Îsal dibistan vebûne, me berê xwe dan dibistana. Em hemû xwendekar bi coşek mezin, bi awayekî serkeftî, em bi hêvî ne ku îsal bi awayekî serkeftî û bi coşek mezin vê îsal derbas bikin. Ji ber ku ne çi dûrpêçî çêbibe û çiqa êrîş çêbibe ne ku bandorê li ser me xwendekara bike. Em dixwazin ku zimanê dayikê pêş bixin û zimanê dayikê ne tê windakirin, ji ber ku ne ti dagirker û ne ti dewlet û ne ti êrîşên ku bi ser me de tên kirin û dûrpêçên ku bi ser me de tên kirin bandorê li ser me xwendekaran bikin. Em dixwazin ku zimanê dayikê bi pêş bixin. Em zimanê dayikê ne tê windakirin. Ziman nasnamaya me ye. Ji ber ku ziman tê hedefgirtin, em naxwazin ku zimanê me were hedefgirtin û em zimanê xwe bi pêş bixînin ji ber ku ziman nasnamaya hemû Kurdan e. Destpêkê navê min Diljîn Hesen e, ez refê baw yekê me. Dibistan ne dest pê bûye, em jî pir kêfxweş in ji bo ku dibistan vebûye. Ev 23 meh e em li mal in. Ev 23 meh e em li mal in û em pir kêfxweş bûyîn ku dibistan ne vebûne. Ji ber ku em zimanê dayik dixwînin. Li Şehbayê em li derê koçber in, zehmetî pir in e. Lê lewma em zimanê dayika xwe dixwînin û em xwendinê xwe bernadin ji ber ku pêşerojekê xwe ji xwe re çêdikin. Ji aliyê.